Navê min Çiçek Zagros e. Em tabi Qereqozat e. Em niye cebê herî pêşê Qereqozat in. Hemû hemû karşimede pirê ên Qereqozatê ye. Pêvajoyekê di nav rastî jî şerekê dijwar de bû. Em ji Erema bigirin heya Xeter Mirmicê û berxwedaniya Bendava Tişrînê û heya pirên Qereqozatê rastî jî berxwedaniyeke pê hemû hate meşandin. Di rewşên ên ku êrişên ku hatin meşandin aslında tiştekî ji rewşê nihayî ne dûr bû. Planlameyekî navnetewî bû, planlameyê ên dagirkeriya ya faşîsta Tirkiyê bû bi taybet ji bo destkeftiyên ên şoreşa Rojava, destkeftiyên vî gelî, destkeftiyên ku pêşengtiya vê şoreşê dike jin diye bi dest bixe diye rastî jî êrişên cûr bi cûr dane meşandin. Elbette ev êrişên ku hatine kirin hedefê wê niye esas gel bû. Ji bo vê avê jî dixwestin bi gel tirsandinê, bi civaka niye heyî bitirsînin diye destpêkê berê xwe dane civakê. Em bi xwe li eniya şer yên Erema bûn. Di wir de êriş hat ama aslında êrişên ên sereke ne ser xetên yên sereke bû. Destpêkê sivîl hedef girtin, keç û ciwan hedef girtin. Wek martalên zindî jî bi kar anîn. Li ser vê esasê rastî jî şerekê wisa qirêj bê exlaqên yên mirovahî aslında sûcên yên şer ku da destpêkirin û da meşandin. Û ne carê yekemîn e jî di dîroka dijmin de, di dîroka faşîst a Erdogan de rastî jî ne carê yekemîn e. Di Kobanê de jî diyar e û di 2018 di Efrînê de jî, 2019 di Serêkaniyê Girê Spî de ku sîlahên ên kemyasal bi kar anîn. Hema hema vî şerî jî bi şeklekî dî eynî rû bi rêbazekî dîtir ku gel bike hedef diye anî wî şeklî da meşandin. Ji bo wê jî bi hemberî vê sekna wek hêzên leşkerî Qesedê, YPG, YPJ bi giştî hêzên yên eskerî rastî jî bêbersiv neman. Bê ku tenê wisa bi temaşevan helbette namîne. Soza ku vî gelî de ye, soza ku şehîda de ye, soza ku hemû netewên ên ku di Bakur Rojhilatê Sûriye de û di Sûriye de jiyan dike, soza ku jê re dayî elbette bêbersiv namîne. Li ser vê esasê di xetên eniya Erema de jî û di Minbicê de bendava Tişrînê de jî bi taybet bi taybet di bendava Tişrînê de û di pirê Qerqoza de berxwedanî gepê hempa hate meşandin. Em xwe jî niha di xeta eniya pirên Qereqoza tê de ne. Êrişên wan ne meselên em wek bêjin bi çetê xwe tenê êriş dikin bejahî. Aslında cesaretekî wan wisa ku bibe bejahî werin û ew bikin nîne. Du cara di xetên yên pirên Qereqoza tê de hewldanekî wan wisa êrişê bejahî çêbû. Her du êrişê we jî hat şikinandin. Bi saya şervanên azadiyê, bi saya şervanên vî gelî, bi saya YPG, YPJ Qesedê hatibû, komandos bû. Rastî jî hemû hêzên ên ku di Bakur Rojhilatê Sûriye de heye hemû bi yek ruhê, bi yek berxwedaniyê, bi yek destî, bi yek helwestî ku ji bo ne rûmeta vê axê, rûmeta vî gelî û tola şehîda re ketiye bi rihekî fedayî rastî jî bersiva wî dijminê hovane dan. Êdî digot rastî jî bi hemû êrişê xwe têre nake de dîmenê wê jî hene bi jê mesela belgeyekên somut a, belgeyekên şenber e. Çawa çetê wê bejahiyê direvin, bi deha deha pênce pênce ser motora siwar dibin dikevin û direvin. Ev tiştên wê ku em diaxivin ne ne wekî ku tenê em diaxivin. Belgeyê wê hene yani em bi xwe şahîdê wê bûn, em bi xwe qurtîna wê jî bûn navî şerî de bûn. Me dî çawa direvin. Dîtin ku hêza wan yên li bejahî û çeteyê wan ê ku bi pera hatiye kirin têra nakin dest bi uçaxê xwe û bi keşfê xwe û bi sîlahên teknîkê xwe ku gor xwe jê bê yani bi wan bahwar dikirin dî êrişekî wisa dane meşandin. Elbette bedelên yên giran van hatin dayîna. Tu şoreş, ti berxwedanî bê bedel nayê avkirin. Bedelekî hate dayîn ama elbette bedelekî ne vala bû. Ji bo karibe rastî jî wê êrişên ên dijmin bişkîne bedelekî wisa hate dayîne. Min gotiye berxwedaniyekê bi rihê fedayî rastî jî derbasî aniya wî şerî bûbû. Ji xwe bawer, ji gelê xwe bawer û ji hêza xwe bawer diye êriş kirin. Li ser vê esasî rastî jî berxwedaniyeke bêhempa li pirên Qereqozatê hate meşandin û pêşengî wênakê jî ciwanên vê axê bû. Ji bo wê jî rol û misyonê yên heyî wek şervanê azadiyê wek YPJ, YPG, QSD tevayî hêzên ku beşdarî vê rastî jî hemla berxwedaniyê bûn yek deqa paşde fikirandin, yek deqa bo dijmin bê bersiv bihêlin diye, rastî jî ew wek dibêje bi rihekî tolhildandinê rastî jî însan heyran dima ji berxwedaniya wa, ji êrişê wa, ji ser dijmin de çûyîn de. Ji bo vê jî însan wexta vê rihê, vê berxwedanê meze dike elbette destanek, dîrokek ê ku ku di Kobanê de û di Minbicê de û di hemiyên Bendava Tişrînê de hatiye meşandin dubare dubare zindî kir. Ji bo vê jî ruxma teknîka wa, uçaqê wa, keşfê wa yên wê mirov pir dijwar hate şoxlandin. Yanî di her du hewldanên yên êrîşên ku ku kirin ji dê jî yanî heme bi teknîka xwe, bi uçaxa xwe, bi keşfê xwe êrîş kirin. Ama tu teredûdiyekî me nîbû ku ku bi teknîka xwe, bi keşfê xwe em gav bavêjin na tersî wê daha behtir ser dijmin de çûbû û bi vê berxwedaniyê teknîka dijmin vala hate derxistin. Rastî jî artık hêza me yên ji xwe bawer heye, tecrûbeyê wê bi sala heye, tecrûbeyên ên ku ku ev dibêje 13 salan li hemberî çeteyên DAIŞ'ê, li hemberî çeteyên cûr be cûr, li hemberî fesîlên ên terorîst ên dewletên derve re girêdayî re ev heme êrişî hate şikenandin. Çawa di 58 roja de berxwedaniya Efrînê de, çawa di Serêkaniyê Girê Spî de ew berxwedanî ew rihê hate weşandin, aynê heman demê de bi wê rihê, bi wê berxwedanî di bendava Tişrînê de û ya Pirên Qereqozatê de ji ber yek rih bû, yek soz bû, yek doz bû, yek berxwedanî bû dê bi hev re ew berxwedanî hate weşandin. Em berxwedaniya bendava Tişrînê, berxwedaniya Pirên Qereqozatê ji hev du qut nagirin dest. Yek xeta ji ber armanc rûmeta vî gelê parastin bû, armanc vê dagirkeriyê tunekirin bû. Heger cesareta wê derbasî vê amanê bûyîn hebê, elbette em ê vê amancê ji wan re bikine mezar. Ji ber êrîşên ku ser şabê hate kirin ew geleya têkrar têkrar koçberî re rû rû hiştin. Gelên ên Minbicê bi koçberiyê rû rû hiştin. Elbette me tola vî gelî wa zarokên ku ser rêkê de jiyana xwe ji dest dan, wa zarokên ku ku ji sermayê, ji birçîbûnê rewşê jiyana wa kete xeteriye de de, elbette em bi hesab nahêne. Sozekî me ji bona vî gelî heye, sozekî me ji bona va şehîda heye, sozekî me ji bona va ciwanên ku ji bona axa xwe bernedin diye, xwe tewkişîn kirin diye, sozekî me heye. Tola vî gelî, tola wa ciwan e, tola wa zarok e ku tu gunehê wan nebû, bi mirinê re, bi birçîbûnê re, bi sermabûnê re rû rû hiştin diye, bera gelê me, bera ciwanê me, bera ew zaroka me wê rojê ku sermayê ku bi koçberbûnê rû rû mane di bin destên dagirkeriya faşîst a Erdogan de û bi çeteyên wê re ji bîr nekin, ji ber em tu carî wan roja ji bîr nakin û em ê va axê ku dagir kirine em ê hemû ji wan re bikine mezar. Tu carî em wisa rehet rehet tiştekî ji wan re bernadin. Ev berxwedanî ji neslên yên pêşerojê re bibe dîrok, bibe destan. Ji bo wê jî. Tu armancekê me em axa xwe berdin an jî em ji wan re bihêlin an jî tenê em bi xetekî tenê de bimînin na. Li ser vê esasê hedefê me vî dijminî ser vê axê nehiştin e. Em ê bi vî dijminî di vê axê de di wexta pê qala xwezatê de tune bikin. Em nahêlin qala xwe ava bike. Gohê ku qala ava nekiriye dê em ê hilweşênin. Li ser vê esasê berxwedaniyekî me tê meşandin. Hebûna me jî ser vê esasê ye. Tekoşîna me, şerê me li ser vê esasê ye. Ji bo vê jî sala 2025 ev bibe sala serkeftinê. Sala destkeftiyê ku heyî bi careke dî birhên yên ciwan, birhên YPJ'ê û birhên berxwedaniya ku hatiye meşandin em ê careke dî rizgar bikin, em ê careke dî tola va hevalên şehîd em ê rabikin û em dibêjin bi jin mabe, bi YPJ mabe em ê dagirkeriya faşîzma Erdogan ji vê axê, ji vê xetê em ê derbixin. Yanî şer şer e. Ya ê tê de tune bibin yan em ê wan ji vir derbixînin sekte bikin. Dervê vê tiştekî dî ku em bêjin nîne. Ji bo wê jî bi rihê fedayîtiya ku hevala ku bi roja de aniya bendava Tiştê de ber xwe da û bi rihê berxwedaniya fedayîtiya ku di pirê Qereqozatê de hatiye meşandin, em ê bi wê rihê, bi wê seknê, bi seknekî çalak, bi rihê fedayîtî heya dawî em ê li hemberî dagirkeriyê û çeteyên dagirkeriyên faşîzma Erdogan em ê şer bikin. Li ser vê esasê soza me jî ha û hewldanê me jî û tekoşîna me jî li ser vê sozê ye. Careke din jî em vê sala nû Di serî de Rêber Apo bi tevahî hevalên me got çeperên berxwedaniyê ya Bendava Tişrînê û Qereqozatê de ber xwe didin û şer dikin, em li wan pîroz dikin û em li Rêbertî û li tevahî gelê xwe ku dibêjê Qesedê û YPJ û YPG rûmeta me ne, temsîla me dikin, elbete em wan vala dernaxin, em ê temsîla wan bikin. Li ser vê esasê careke dê ez dibêjim. Dijmin çi dibe bera bibe, çi sîlahî hebe bera bibe, çi teknolojiya bi kar tînê bera bibe. Heger ew bi çekê xwe bawer dikin, em jî bi hêza xwe bawer in, em îrada xwe bawer in, em gelê xwe bawer in. Ew çeteyên yên gemar bi teknolojiyan yên dagirkeriyê Tirkî bawer in, ê me jî em gelê xwe bawer in. Em bo dayikên ku ku bi bi di bin sermayê bi baranê de jî axa xwe û ciwanê xwe û zarokê xwe de biparêzin diye dua dikin û mewzî digirin û haciz di haciza de kon nobet digirin diye em jî wa bawer in. Li ser vê esasê tiştek ku ji me were xwestin heya dawî jî û jê bêtir jî. Ji hemû demê bêtir tekoşînekî herî mezin gerek e. Ji hemû bêtir berxwedaniyekî gerek e. Ji hemû bêtir bi axa xwe, bi gelê xwe, bi rûmeta xwe girêdan gerek e. Sekrekî çawa, bi ruhekî fedayî elbete em ê dagirkeriya ya faşîsta a Tirkiyê û çeteyên ku pê ve girêdayî em ê ji wir derbixin yan jî em ê bikin Kurdistan. Ev jî soza me ye ji bo navî gelî, ji bo tevahî hevalên ku çepere de, ji bo tevahî ku ji bo nerûmeta vê şoreşê, destkeftiya vê şoreşê parzindiyê yek gav paşda navêtin, şehîd ketin dê ev jî soza me.